Birêz Abdurrahman hevdema te baş be. Ji rûyê yasayî ve ev raport çawa tê nirxandin? Gelo eger heye em bêjin wê weke belge ji bo sizadana encamderên van tawana wê were bikaranîn ev raport di pêşerojê de? Dema we dema we jî baş û spas ji bo we û hindamê ekrana we û temaşevana û mîvanê we Abdurrahman Apo. Gelek bi xêr. Ê dudê tevî Komîteyê Navdewletî ê ê mafnas ê mafê însan, mafê mafnasê însan Tirkiyê wek kaniyê wehaniyê ziman de biryarê we da ino Tirkiyê û deverê dagîrker kirî li Sûriyê teman deverê kurdî ne. Wek ku aniye ziman deverê Kurdistanî Sûriyê ew ew bakurê Kurdistanê perçî ser Sûriyê ve li wê derê û çekdarê di vê re nandoz ê çete û xaseten va Ehrar Şam jî binpêkirinê mafê mirova dikin. Binpêkirinê qanûnê dewlî û qanûnê însanî dikin û îşkence tînin serî sivîla û revandinê sivîla heye, kuştinê sivîla heye, hindakirinê sivîla heye û ji wê wê de mafê mafê pîrek û mafê jinan jî qedexe dikin, seqafetê li ser men'a dikin. Hestengiyê li wan çêdikin. Yanî tu dibîne ev raport wê bibe weke wesîqa ki ji bo sizadana encamderên van tawana di pêşerojê de were bikaranîn? Belê, belê hîn raportin dinê derên va raporta ji ji ew ê ji yekî kanûn sanî 2021 heya dew çorî Êlûlê ew tewsîq kirî dûrê miletî me yê Kurd sêvîl hatî kuştin dûrê 126 hema duwê duwê ewê de hatî kuştin wê fetrê de û birîndar 460 hene û teqîn çêdibin makînen mufexex tînin berdidin ewê sûkê Xudr sûkê Efrîn teqîn çêdibin. Sivîl dimirin, mile dimirê û dacîkî din re jî va grûpê çekdar paxa radibin hevde. Birêz, em dixwazin bêhtir li ser raporta ku ji aliyê Komîta Lêkolîna Navdewletî ya Serbixwe derketiye li ser belgekirina tawanên grûpên çekdar. Yanî piştî derxistina û belavkirina vê raportê gelo heta çi radeyekê Wê sînorekî ji encamdana van tawanan re yan jî em bêjin kiryarên ku rojane têne encamdan derheqê xelkên Efrînê de deyne. Li gorî nerîna te. Yan wê ev kiryar û tawan berdewam bin? Li gor nirîna min û li gor nirîna Mekteb el-Umem el-Muttehide li Hiqûq el-Însan dibê nehecikî muqliq, nehecikî pir bi tirs heye li ser Mentiqê di kurdî yanî mentiqê di dagîrker bûne ji acî sîvîla de ji ber ge hev kesna hev hev deselati digihene hesabî sîvîla nakin û zirarê bi sîvîla dikin. Tabî ji wê wê de ji wê wê de biryarê ew ê nehaniye nehaniye ziman. Ino darid me niha dîsa hil dikin. Darid mantiqê me darê zeytûnê dîsa dest pê kirine hil dikin. Rexmî ino gotin va navê xwe kirine Ceyş el Wetenî Sûrî el Hurre nizam çi ye el Hikûmê el Muweqetê ala esas lijnak çêkirî tehqîqê. Tabî lijnê hev tişta gî gi rast heba se wana hev kara berdewa nedikin. Lijnê Dewlê li Hiqûq Lîsan tekîd kirî ser Tirkiyê û wê re gotî gerek e tehqîqek dewlî tehqîqek muhayid musteqil were meydanê wek kesên mesûl ceraîma dikin ceraîm wek divê yerteqî îla ceraîm herb dewlî ye va mentiqena de gerek werin muhasebekirin û werin naskirin werin binçavkirin werin muhasebekirin. Va tişta ji Tirkiyê xwestin û zextê li Tirkiyê dikin divê gerek tehqîq çêbibe. Ji ber ku ev heva berdewam e va karê binpêkirinê mafê mirova, qanûnên însanî heya mafê pîreka berdewam e li mantiqên kurdî. Lê lê di raportê de hatiye, raport dibêje rewş li Efrînê baş bûye bi berawirdî bi salên derbasbûyî. Ev çi wateyek jêr heye? Dema ku raportek ji aliyê komîte komîteyek navdewletî serbixwe derdikeve û wiha dibêje. Teqrîr, teqrîr teban ji bo haniye ziman ji bo meseleyê nexweşiyê korona dibê pir muqabelat me çêkirin ji dûr ve yanê ne em çûn meydaniye heya hin cara derne heye nêlin li komîteyê navdewletî herin pêgînin. Eger ki eger ki çêbûye Efrîn çêbûye û serrast bûye se ji ber ki wa kesit ki Ebû Emşe ki îşkence anîne ser û îxtîtaf kirine û kirine hepsê û milk û mewalid wan zebt kirine niha niha ji nû de ji nû de teze wana muhasebe dikin hewna tên girtin hewna wa kesit bûne şehde wa kesit ki li lê rakirine ki malid wan zebt kirine. Ev tişta teqrîr bi kun ji hin dera birine ji wana birine. Ev tişta ne ne dice danê. Teqrîrê dewlî ne bi tefasîlan danê. Taban hewna xwe dixwazin li bo gor li hember ew ê navdewletî xwe bikin ino îşkence li Efrîn nemayî û weda berpêş e û filan ev tişta ne ne waye. Yanî li Efrînê noka îşkence berdewan e. Belê. Ser miletî me yê Kurd. Ji ber çi komîteyê navê em bêjin fermandarên grûpên çekdarên ku fermanê din ku bi van tawanan rabin yan jî encamderên van tawanan navên wan eşkere nekiriye. Yani pêwîst e çi were kirin heta ku ev dose bibe mijara rojevê û ya raya giştî? Bi xwe biryarê gotî ino meselê mafê sîvîla mafkî rewa ye û ewlewiyê cê re yanê girîng e yanê dibê ke em li ser bikinin em li ser Tirkiyeyê zor bikin ferz kin bes çi li aciyê din niha te pirsa berî me ji birader pirs kirî ino gerek e miletî kurd rewşenbîrî kurd saziyê kurd ê mafnas Tevgerê Kurd gerek hew jî bi dû ew ê kevin. Ne derkeve yekî siyasî derkeve elesas qiyadî ye bê li mentiqê me der rehet in û tişt nema û misteşfa hatine girtin û va gotinê di vala bikin. Ev tişta gerek e em li dû mafî miletî xwe bigerin heya ku ew komîtê navdewletî jî zêde ger bibe zanibe eno li warê me li Kurdistanê çi dibe. Çi diqewime va va çekdarna çi bi serî miletî me dikin, rû bi rû xelkê didizin, rû bi rê xelkê hiciz dikin, rû hin heta niha tiştin din niderketine, ino va kesna hin ka dibin ra Tirkiyê. Va tişta Komîteyê Navdewletî pê hesiye, va ni digirin hin ka ji wan dibin Tirkiyê. Ve gerek e va tiştna em li saziyên navdewletî bigerin va karî bikin, ne em herin. Em her em zane û tevgerê herekî kurdî, em hinek nezan, hinek cahil, hinek bi qanûnê nizanin, bi siyasetê nizanin, bi zimanan nizanin, bi dîrokê nizanin, em bibin Îtalya, Mîlano, em bibin wela ev na berpirsyarê Kurdistana Sûriyê ne, ew berpirsyarê Efrînê ne. Hevna çûyekê berpirsyar. Baş yanî li gorî raportê bi çi şêweyekê encamderên tawanan werine sizadan? Ew kesên ku tawan kirine derheqê Kurdan li Efrînê. Ev li min sehne bû li dubare bike xêra xwe. Min got li gorî raportê bi çi şêweyekî ew kesên ew ew encamderên ku van tawanan derheqê welatiyên Kurd li Efrînê rabûne werine sizadan. Li gor di raportê de hatiye. Piştî belgekirina van tawanan. Tabii ew komît dibe karê me berdewan e. Em vo karî em kê tehqîqê bikin em nas kin yanê her dem kê em tehqîqê di vê de dikin û tewsîqata tabii û saetxweşbînê didê hew kesî gi jê re wesayîqa diqedimînê. Di fedvê de divê ge em ji wan re jî wesayîqa biqedimînin. Belkî wesayîq gîn negînin gerek em karê me jî em wesayîqa pêgînin. Em dengî miletî xwe pêgînin ke ew komîta konibe ew ê îstînadî ser bike. Kanibe ba raportê xwe rake Meclis el Emin, rake Umem Muttehidê û rake Mehkemet Cînayet Dewliyê va kesit mucrim va kesit ge mesûl ji ber va ceraîmê dewlî de werin di Mehkemê Cînayet Dewlî de mehkeme bin. Ema em li ser xew kin Divê ge qiçik nedê girî, dêk çiçik nake dêv. Divê ge em jî rabin, bi wan re harikin, bi wan re alikar bin, ge va va biryarna bi jor gînin. Ge va biryarna cî xwe bigirin. Ge va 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 mucrimna red'e bin. Bi qanûn dewlî divê red'e, red'el mucrimîn û hesab jê re were ew kirin û hevna werin mehkemekirin. Belê. Tabî Tirkiyê, Tirkiye hevna jî kar bi tewcihê van dikin. Min dixwest ez di xaleka bibim warî warî milet iqtisadî, milet perîşan e. Li enî hevna mûsimê miletî me gî didizin, mûsimê miletî me gî selbeta dibin û erzan dibin, nêlin bifroşin bi xwe ve va nuqta pir muhim e. Divê em li ser biskirin. Û em va tiştî jî pêgin û mutehîdê in û hevna darit miletî me hil dikin, mûsimê miletî me didizdin. Nuqtak din hebû min kê bigota ew jî xalekek din hebû ew jî girîng bû. Ino va kesit me ê gil gereke em lijnak tehqîq dewlî misteqil bixwazin ke herê li wi derê tehqîq bike û vana bi ci bike. Vana ew bike. Baş e birêz yanî li ser asta navdewletî ev raport wê heta çi radeyekê bandorê li rewşa Efrînê bike li gorî narîna te? Bi xwe niha raport dibe no 5 cêş ecnebî di Sûriyê de ne û fazleyî wan jî zêdeyî wan jî grûpê çekdar ê ne hikûmî û hin îrhabî jî hene bi hev tişta di wezî dewlî ve girêdaye. Wezî dewlî eger ev raport pêgînê û Amerîka naka îhtîmam dayî wezî Sûriyê, dayî li Ukranya herbe ye bes îhtîmam dayî wezî Sûriyê, ez vêm nêzîk de va raporta ê fêdê bike ê Tirkiyê jî ji Tirkiyê jî bixwaze tehqîq çêbibe û va tiştnayê werin ewkirin. Serketin. Belê.